Şer û pevçûnek giran navbera grûpeke çekdar û polîsên leşkerî li navenda bajarê Efrînê rû da û sedem jê ji ber ku giliyek ji polîsan re hat ku çekdaran dest danîne ser mala welatiyekî Kurd û naxwazin radest bikin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku şer di navbera çekdarên Ehrar Şerqiyê û polîsên leşkerî li navenda bajêr nêzîkê navenda Sereya derket û ew şer piştî hewlên polîsên leşkerî ji vegerandina mala welatiyekî Kurd ku giliya xwe pêşkêş kiribû û ji ber ku çekdarên El Şerqiyê razî nebûn mala wî welatiyî radest bikin, şer rû da û di encam de yek ji polîsên leşkerî birîndar bû û şer berdewam kir da ku hêzek ji artêşa Tirkiyê xwe gihande cihê bûyerê û şer rawestand. Tevî ragihandina Encûmena Îslamî ya Sûrî ji qedexekirina desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd li Efrînê lê hîn binpêkirin, talankirin û desteserkirin berdewam e. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan di raporta xwe de daye xuyakirin ku karê êrîşên bi şev an ku mudehemet berdewam e, çi ji aliyê grûpan ve be yan ji aliyê kesayetiyên din be. Her wiha sepandina bacan li ser welatî, bazirganî û cotkaran hîn berdewam e. Serbarê rawestandina otomobîlên ku ji navenda bajêr derdikevin û berovajiya wê yekê. Her wiha gelek caran diyardaya xwestina pereyan bi remberî serbestberdana welatiyan ji zîndanên hatine der, ew jî bi navê fitye tê naskirin. Rewangehê her wiha di raporta xwe de li gor jêderên xwe daye xuyakirin ku grûpên çekdar tometan arasteyê welatiyan wek endamtiya PYD'ê dikin da ku bi karê talan û desteserkirinê rabin ku beriya demekê li taxa Mehmûdiyê ya navenda bajarê Efrînê çekdarekî ji Ceyşê Şerqiyê bi tometa endamtiya kurê pîreke Kurd li pîrê da û ew jî piştî ku pîra Kurd razî nebû mala xwe radestî wî çekdarî bike û ji ber nakokiyeke devkî wî çekdarî li wê pîrê dabû bê ku hurmeta temena wê ya mezin bigire. Di duwazdehê Tebaxê de çekdarne ji Sultan Murad keblên veguhastina elektrîkê nêzîkî diwara Newroz vekirin û ji xwe re dizîn da ku bazirganiyê pê bikin û dema ku xelkê wê taxê hest bi diziyê kirin û pirsyar kirin bersiva wan ew bû ku ew diz in û ew dê elektrîkê ji wan re dirûst bikin. Û tevî derbasbûna dewriyekê ji polîsên leşkerî û rûdana şereke devkî lê karê diziyê bernedan. Piştre zîrîpoşeke artêşa Tirkiyê di wê derê re çû, çekdarên Sultan Murad neçar bûn birevin lê careke din vegeriyan diziya xwe berdewam kirin ku ew dizî sê demjimêran berdewam kir. Di dawiya raporta xwe de Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan tekez kiriye ku xelk giliyên xwe arasteyê berpirsan dikin lê tu kes guhdanê nade giliyan ku beriya demekê parçe vîdeoyek hatibû belavkirin tê de grûpên çekdar pereyan beramber serbestberdana wî welatî dixwazin û tevî bîstina aliyên berpirs ji wî mijarî re lê tu rêkarên guncaw ji bo serbestberdana wî welatî nahate kirin.